Esselamu aleykum gelê guhdara rojekî Hezretê Umer deket û teftîşê digeriya soqaqê Medînê diçû dihat hate ber malekî lê rênîkî goy xwe da wê malê lê rênî jinkeke pîr e sê zarê wî ne kuçikek vê xistine çêmlek dane se kuçikê û dora kuçikê rûşne zarok digirîn. Bênekî sekînî sê rewan kir lêrnî jinik dibêje zarokê min negirîn yêmek hazir dibe ez ê yêmekê bime we. Hezretê Umer derî da kete hindir got dayê ev çi hal e? Got wele zarokê min birçî ne. Got mêrê min çû şehîd ket ez va me perîşan ez van zara dirinim. Ê got tu çira naçî nabêjî Hezretê Umer belkî Umer yardima te bike. Got Xwedê heqê min Umer bistîne. Umer wekî bûye Xelîfe, çira hajî me tune? Alê birine di nava vê dîzê de sadece kevir e, ez zarê xwe dime xapadan heta sibê. Em birçîna perîşan bû. Hezretê Umer dibêjê, tabî nabêje ez Umer im. Dibêje sibê werê ba Emîr el Mu'minîn Hezretê Umer, Umer dibêje qedrê min zaf ba wî heye. Ez ê bêjimê ew ê qencîkê mezin te re bike. Dibêje baş e sibê ez ê bêmê. Hezretê Umer radibe wira derdikeve, diçe Beytulmalê, torbekê tijî xwarin dike, dide pişta xwe. Tîne mala mala jinkê, tîne mala wî temîz dike, gêzî dike, yemekê wan re hazir dike, ew zar yemekê wê şevê dixwin radizên, Hezretê Umer ji tê mala xwe rehet radizî. Dibe sibê, tabî wî çaxî wextê Hezretê Umer diçe, dibêje ey jinik ka Hezretê Umer belkî haja wî te tune be. Ê dice ça haja Umer min tune? Dibêje wekî haja wî tune bira nebiya walî. Îro biye walî gere hajî wî miletê wî hebe. Biye emîrelmumînîn hajî wî haja wî gere miletê wî hebe. Wekî haja wî min tune Çira bûye walî? Ber wê Xwedê bela Umer bide, ez heqê xwe Umer helal nakim dibêje. Dibe sibetir jinik diçe camiyê, diçe mescîdê. Lê dirne Hezretê Umer wira rûştiye. Peyî dibêje Umer tu yî? Dice belê ez im. Dibêje qusura min nerne, mecbûr ez me ev kelîme got çimkî em birçî bûn. Dice nexêr qusura te tune. Wellahî ez wisa dirtisim ey çi hesabê bi me Xwedê. Ez ji bona wî ketime derdê xwe. Tîne miaşekî ji Beytulmalê jê re girê dide û ji diçîne mala wî. Gelê guhdara heqîqeten wisa ne. Însan kêj meqamî dibe bira wî meqamî be. Muxtar bike heta reîsê cumhur. Gere haja wî miletê wî hebe. Haja wî feqîr û fuqara hebe. Ber wê her mislimanek cînarê xwe û hevalê xwe, dostê xwe, aîla xwe feqîra gere nas bike. Haja wî feqîra hebe. Gere rizqê feqîra daîma bi riza Xwedê bive bide wan. Xwedayê Teala vê şuûrê bide me hemiya. Em esrekî wisa de ne, birçîbûn zaf zêde bûye, perîşanî zaf zêde bûye. Gere em haje hev bin, em nanê me yek be, em bixine duda, bine feqîr û fuqara jî. Ez we hemiya emanetê Xwedê dikim. Esselamu aleykum ve rahmetullah.